dagirtina bajarê Serêkaniyê. Bi xêrhatina hemû hevalên xwe li vê derekê dikin, çi saziyên Rêveberiya Xweser û saziyên civakî û bi taybet jî em bînin. Em ê hêviya vegerê bikin rastî, bikin mizgînî û di dilê di dilê dayikên şehîdan de vejînin. Em ê silav bikin berxwedêrê Mîtaniyan li her qehremanekî. Em ê gulekê bi navê Waşokanî biçînin û bi navê Serêkaniyê av bidin û bi eşqa Ormano bihên bikin. Em ê ji şehîdan re bêjin ey şehîd sond bi navê we. Şehîd Rêberê tekoşîna me sax in tu carî namirin. Taybet xelkê Serêkaniyê hêviya vegerek nêzîk ne dûr. Ji xwe bi boneya sîyemîn salvegera dagirkirina dewleta hovane dewleta Tirk Serêkaniyê em şermezar dikin û em dibêjin hêviya vegerê bi dilê me de be û tu carî em dev jê naxerin. Îradak xurt, hêvîk mezin û berxwedanîk riya miletê her kesî ku dixwaze axa xwe rizgar bike û vegerîne. Em ê jî wek Yekîtiya Rewşenbîra em ê hewl bidin heta ji wê ku dikaribin wek gavekê ji gavê ev ê gotiye avêtin ku mirov karibe li dar xînê ku mirov bîne pêş de û mirov alîkar be di rizgarkirina Serêkaniyê. Ji xwe dewleta Tirk yanî hûn zanin heme ev êrîşê wê nî ev ê dawî dixwaze vê îrada miletê vî mentiqê bişkîne. Ne tenê bişkîne dixwaze ev xewn û xeyalê xwe nî ê ku ev Erdogan dixwaze pêk bîne yanî mesela Mîsaqa Milî dixwaze vegerîne. Ne bes tenê Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê, ev mentiqa Bakur û Rojhilatê Sûrî dixwaze hemû pê bike heta ji Helebê veger heta Kerkûkê û Mûsilê wan dirajin. Lê xewn û xeyalên wî li hemberî berxwedaniyek herî mezin hat û ev pîlanê wî eleleqel sekinan. Komîta Koçberên Serêkaniyê Ras El Eyn Reş Eyno, Em spasiya hatina we dikin, spasiya Yekîtiya Rewşenbîran li herêma Cezîrê dikin li ser lidarxistina vê şevbihêrka helbestvanî. Em spasiyek ji dil ji wan re dikin ku hestê wan bi me re yê. Ew ê hestê me di riya helbestê xwe re ew ê nîşan bidin. Deverê li qelemê xistine. Weke mîras ji dîrokê re hêlane, pê re jî lêkolînên xwe dewlemendtir kirine. Her. Bînin bi hawar, lehî li me rabûye. Em talan bûne yekcar, mal û keda me çûye. Heyfa serê kaniyê, bin zordarî dinale. Şîn ket dewsa şahiyê, xelkê wê jî bê mal e. Heyfa kanî û dara. Illa a'yun wa 'idam tabtazzuni d-dunya lita'khudha farhati wa tamujjuni min thagriha al-ahlam ana alfu mawtin fi dimai wa lam azal amshi wa adhaku wal fuadu hutam dhaka alladhi khasira d-diyar.